dixwazin rewşa wa bizanibin ku rewşa wan koçberan di va zehmetiyan çawayî bi taybet koçberên Serêkaniyê. Derbarî vê mijarê de niha bawayekî zindî di riya Skype re rêzdar û mamoste Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê bawayekî zindî bi min re ye. Dema te xweş be rêzdar Mihemed, gelek spas te tevlî bernameya min bû. Dema te û hemû temaşevanê Rojava TV jî baş be. Belê gelek spas. Mihemed em ji wê yekê dest pê bikin. Yanî berfek, seqemek, êşên koçberê serê kaniyê zêdetir kirin. Rewşa koçberê serê kaniyê çi ye niha? Baş e mamoste Aras, spas ji bo te û ji bo hemû karmendên Rojava TV. Bi boneya vê beşdariya we jî Destpêkê dixwazin sala 2026 an li hemû gelê aştîxwaz bi taybet gelê Kurd û bi herî zêde jî gelê me yê koçber yê ku di nava kampan de pîroz dikin. Hêviya ku sala 2026 bibe saleke xêrê û do peyama Rêber Apo bela bû jî me di wê peyamê de gelek hêviyên me hene ku rastî jî ev sala 2026 êdî wê bi dawî ev êş û krîza û zehmetiya xelkê me yê koçberkirî ên li kampa bê. Beriya ku ez tevlî bernama we bibim, ez nîv saeteke li kampa Serê Kaniyê bûm. Ez hatim ji bo tevlî bernameyê bibim. Rastî jî mamoste Aras bêdengiyekî gelekî li kampê heye. Sermeyekî, cemadekî nexwazayî li kampê heye. Çûn û hatina tevgera xelkê di nava kampê de gelekî bêdeng bûye. Hûn dizanin yanî beriya çend roja berf dest pê kir li bajarê Hesekê bi temamî ew ew berfa ne weke herêma Cizîrê belav bû lê şewata berfê bi giştî jî derbasî nava em bêjin bajarê Hesekê bû û kampê bû yanî zarok nikanibûn derketana xelk heger ne tiştekî pêwîst û lezgîn ba nikanin ji malê xwe derkevin yanî kon in hûn dizanin ew deqaya ku soba vet mire tu dibêje belkî te Ev kon sersoba vê nexistiye. Rastî sermayekî pir mezin di nava kampê de ji xwe dîmenê we de jî tê temaşekirin. Ev dîmenên ku têne weşandin di Rojava TV de diyar e ku rewşa zor û zehmet çawa ye. Jiyana xelkê pir zehmet derbas dibe. Barîna berfê kêfxweşiyek xiste dilê xelkê Rojavayê Kurdistanê. Lê mixabin rewşa me yê xelkê koçber astengî û zehmetî gelekî mezin bû. Lê dîsa jî ruxmê wê de kê nika zarokan nikanibû ew kêfxweşiya xwe bi kar naniyane. Îtîsa jî ew berfa ku bariya ew sermaya ku heye jî zarokan û piçekî lîstikê xwe bi kar bianiyane. Çûna hatina xelkê pir zehmet e. Ji xwe dibistan di nava kampa de jî weke biryar hatiye rawestandine. Ew berfa piçekî bariya bi rastî jî ew berf bi temamî ser çadira hate sekinandin. Yanî da nediket. Îcar xelk mecbûr e em bibêjin bi bêrekî yan jî bi tiştekî karibe ew ew çawa bêje ew berfa ku hatiye ser kon ji ber bi barekî li kampa Weşokanî me bala xwe dayê ke di barîna berfê de rixm ku rêjeya berfê gelekî kêm bû li herêma Hesekê lê dema ku berf bariya hinek çadir ketine xwarê jî ji ber zexta hinekî zêde giraniye kete ser kete xwarê jî êdî xelk mecbûr maye ku ana hazirtiya xwe dike lê bi rastî jî rêjeya mazotê li kampê jî belavkirina wê jî gelekî kêm e ew rêjeya ku rojane Nêzî çar lîtir mazot ji bona xelkê tê veqetandin li kampa Serê Kaniyê Waş û Kanî xelk nerazîbûna xwe dide diyarkirin. Dibe ev gelekî zehmet e yanî serma pir e, çadir e yanî heger soba 24 saetan vê neketibe kes nikane di nava va konan de jiyan bike. Ana ya ku komîteya wisa em bêjin awarte tê hawara xelkê me yê koçber bi taybet hûn zanîn min got yanî sobe di her konekî de heye dema ku agirek bê dikeve yanî ji destpêka demsala zivistanê heta niha belkî Bûyerên şewatê herî zêde şeş bûyerên şewatê li kampa Serê Kanî Waş û Kanî derketiye. Tîmên taybet ji aliyê Rêveberiya Xweser hatine avakirin ku bi rengekî leztir xwe bigihînin ev deverê ku şewat derketiye ji bo ku nizanin çadira piçek kon yanî agir pê dikeve hemû kon têne şewitandin. Ew komîte hene. Lê komîteya wisa em bêjin ji aliyê xizmetguzariyê bi taybet rê û cadeyên ku wisa têne girtin Di di kampê de ji barana zêde, ji celbeya zêde, ji berfa zêde rastî heta niha ew komîte li ser erdê li kampa Serê Kanî Waşo Kanî nehatiye aktîfkirine. Ev ev dîmenek paş min mifte ye. Ev ji bo me semboleke. Mifteyên deriyê mala me ne, deriyê xelkê koçber in. Yanî ev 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 wekî semboleke ku rastî jî her derê em ku der derin jî mifteyên malên me, berîka me de ne. Çima wê îro xelkê Serê Kaniyê di kampa de jiyan bike? Wê çima zarokên Serê Kaniyê weke hemû zarokên Bajarê Rojavayê Kurdistanê. Di hundir taxên xwe de, bajarê xwe de nelîzin. Wê çima di hundir kampê de bilîzin? Zehmetiyekî pir mezin heye, sermayekî pir mezin nava. Herî zêde rastî jî di vê êş û sermaya ku li Rojavayê Kurdistanê hatiye zarok zehmetiya dibînin. Nêzî hefteyeke dibistan li van kampana hatiye rawestandine. Yanî zarok mehrûmê her tiştî bûne mixabin yanî. Bandorekî pir mezin li ser va zarokan dike. Ji xwe nexweşiya ku belav dibe jî yanî ti wisa em bêjin Navendekî tenduristî ku bikaribe kontrolê li ser vê nexweşiya li kampê yê ku nava zarokan de bela dibe bike jî tune ye. Tenê heyva sorê Kurd yanî li gorî derfetê xwe alîkariyê dikin lê ew alîkarî rastî jî têra xelkê me yê koçber nake. Mamosta Mihemed di dawiyê de bi kurtasî em karin bêjin rêxistinên mirovî ji bo koçberên Serêkaniyê her wiha ji bo koçberên Efrîn Girê Spî tenê nav in? Rast e, ev ew yanî wisa te te bersiva baş da. Tenê navên weke rêxistin kar karê ser pratîkê nakin, tenê wisa nav li kampan e. Ew jî mijara xelkê me yê Serêkanî û Efrîn û koçbera jî mijareke siyasî xistine. Rixmê ku dibêjin em rêxistinên mirovî ne, tu eleqê pêwendiyê me bi karên siyasî tune. Lê îro zextên siyasî li ser van rêxistinên navdewletî û ê munazematê ku li Rojavayê Kurdistanê kar dikin, rasterast alîkariyê pêşkêşî xelkê me yê Serêkaniyê û yê hemû koçberên me yê Efrînê û Girê Spî jî nakin, ev jî dikeve xizmeta dewleta Tirk û hikûmeta demkî ku rê nade rastî jî munazeme derbasî van kampana bibin û bi erkên xwe yê mirovahî rabin yanî. Belê Mamoste Mihemed bi navê Rojavayê TV sersala te û hemû koçberên Serêkaniyê pîroz be. Hêviya me ew e sala 2026 an sala vegerê be ku hûn vegerin nav mal û milkê xwe. Gelek spas Rêzdar Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberê Serêkaniyê gelek spas got tevlî me bû. Sağ be gelek spas ji bo we jî. Spas.